Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Kuna min ketiye Roj baş. Roj baş kuro. Bawer tu çi dikî? Başim tu çawa yî? Başim. Eh, evet tu xwe hazir dikî ji bo çi tê? Ez min ez ê herim gund. Na lo. Xebera te tune? Na. Welle. Dika neçe lo. Hêj carî çi te tu karî rojek dî jî bibinî piştre here ne. Kuro me ez zêdetir ana min tu pên benda min in. Bavê min wî derê ye, diya min wî derê ye. Erê ez zanim diya te li wê dê ye, bavê te li wê dê ye. Tu dikarî rojek dî jî biçî. Kerê me hene, Dika neçe hene, mê hene, bizin hemû benda min in. Rûne rûne. Lazim e ez îro herim. Nikarim bimînim kuro. Rojek rojek bes rojek tê. Law min telefonê wana kir. Benda min in. Nabe. Her roj min dibînî kuro ez hefteyek şûntir paş ve werim. Ez bawer dikim tu sibê herî baştir e. Na, lazim e ez îro herim. Rûne. Kuro ez ê herim. Kuro de rûne. Ha bikuje ez ê îro herim. Kuro de ka rûne lo tu xwedekî. Na min soz daye. Soza min heye. Saet 8 jî otobüsa min radibe ez ê herim dersibê. Ê. Dersim ketiye bîra min. Ah welatê min ê xweş û delal e. Yani tu nikarî bimînî îro. Ê de baş e. He, çi bû? Ez ê herim. Na, na, ka bis. Çi herim? De tişkî ji te bixwazim. Kuro min telefonê wana kir. Ana benda min in. Bavê min wî derê ye, apê min wî derê ye. Pismamê min wî derê ne. Ya te li wê dê ye, xwîşka te li wê dê ye, pismamê te li wê dê ye, metika te li wê dê ye, xaltî. Me ez zanim. Ê vir kê ye? Tenê tu yî. Tu jî belayê serê min î. Her roj min dibînî çi dibe? Heftek, tek heftek. Madem ku tu dixwazî herî, tu namînî, ez tiştekî ji te bixwazim. Heh, bêje ji te re bînim. Çi dixwazî? Tu zanî Dêrsim gelekî bi nav û deng e, bi penîr. Rast e. Penîrê tolikê. Penîrê tolikê? Eh. Tî axa re bipirsim eger heye ji te re tînim erê. Eh, bîne. Eh. Yek. Tu zanî Ha, dudu jî heye. Erê. Yê duduyan bêje. Ha, ya duduyan tu zanî çi ye? Çi ye? Dengbêj hene dengbêj. Ha ez im. Ez jî dengbêj im. Kuro ne tu law ne tu ne tu. Kevin kevin kevnare dengbêj. Ha yew wext Ehmedê Xanî mayîne. Eh yanî gelêrî eh. Gelêrî eh. Belê belê. Ê çi bûye? Dengbêj te re bînim. Erê çend kasetê dengbêja tu dikarî ji min re bînî baş e? Ha kasetan bînim yani. Erê erê. Baş e. Malay dibe. Kasetan jî ji te re dînim. Aha. Tiştek din? Aa tiştek din erê. Bela jî pir dihene Dêrsimê. Belayê Xwedê ji te re bînim? Na bela ji Kuro berde ez her Tu tenê belayê. ketim. Yani tu ne besî? Tu zanî tiştê dî jî hene. Ê çi hene? Ku tu çûyî gund. Çûm gund. Ha gundê we. Gundê me. Erê. Ê. Çi welat erê. Ê. Erê gundê we xweş e em dizanin. Zû be zû be dereng ketim. Me fam kir. Saet 8 otobüsa min diçê. Erê erê. Ez ê herim. Baş e. Bêje. Tu zanî tê çi bikî ku tu çûyî gund? Çi bikim? Ha ha. Yek. Yek. Tu yê bi Kurdî baxivî. Her dem Kurdî daxifim. Yani bi Kurdî bi xelkê re bipeyivî. Ez ê Kurdî baxifim. Tamam. Du. Du. Ha ha. Tê çîrokê Kurdî ji xelkê re bêjî, ji zaroka re. Zaroka re çîrokê Kurdî bêjim. Aha. Ez ê çîrokê Kurdî bêjim zaroka re. Ê çi bû? Tiştek din? Tê bi Kurdî bixwînî. Ez ê Kurdî bixwînim. Erê. Ez ê Kurdî bixwînim ê. Ha belê. Çar. Bawer Efendî. Çar. Erê çar. Hı. Tê bi televizyon tê lê televizyona Kurdî temaşe bikî. Ez her dem televizyona Kurdî temaşe dikim. Her dem min dît belê belê. He. Tiştek din? Ya pêncem. Pêncem. Tu her roj her roj her roj tê telefona min bikî. Emrê te ser serê min e. Tiştek din? Aa. Ez ê her roj telefonê te bikim. Erê tê her roj telefona min bikî. Çawa be pere tu didî. Ne werge? Alê min tiştek ji bîr kir bawer. He. Tiştek çin? Baş e tê bi çi herî gund? Kuro ez ê bi çi herim? Çend cara min ji te re got. Ez ê bi otobüse herim gund. Ha. Ez ê herim Xarpıtê. Xarpıtê? Erê. Ji Xarpıtê şevek dimînim. Baş e otobüsa te saet çendan e? Saet 8 ye. 8? Erê. Aa. Saet saet 8. Berde ez herim kuro. Dereng ketim. Ê de her her. Ez ê herim. Ji bîr neke. Tê her roj telefona min bike ha? Tamam kuro. Erê. Ez na bira derkevim diçim Xarpıtê. Erê. Mala apê min wî derê ye. Qîza apê min heye. Belê. Telefona te wî dim. Qîza apê xwe? Çi bikim jê? Çi bikî? Erê. Tu ker çi zanî çi bikî? Jûre diçim gund. Ê. Gundê nêzîkê gundê me heye zanî. Aha, ay tu Buraya naçî- şundir ver rê nema. Berf girtiye her dera. E, rast e. Sar e. Rast e. Er belê. Ha, Tiştekî min ji bîr kir. Ji bîr neke tu çakêtê xwe ew ê stûr li xwe bike qalind. Ji bo pir pir Çima? pir sar e. E, Tu dibêjî berf tê. Ê kuro tu li çolan tê. Ê. Boy te sar e. Boy min ne sar e. Ez xelkê Dêrsimê me. E, ne bes Ne dîsa. problemê boy min. Ya, ê rast e bihar e lê dîsa Ez sar e. nêzîkê Newroz in Newroz jî tê nava E, rojan. bes dîsa sar e. Germe germe sadece germe. Boy te sar e lê boy min germe. Tiştek din? Na, saxiya te. Saxiya min. Belê. Ê ez herim. De biçe bidê. Wisa de heye? Îroj em ê lêkerên din jî bibînin. Belê. Bi dema bê yanî bi futurê çawa tên çêkirin. Xwendin ez dixwînim yanî xwendin bi îngilîzî to read bi fransî lire. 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 Bi dema nuha xwendin bi kurmancî bi dema nuha em dibêjin ez dixwînim. Ez Tu dixwînim. Dixwînî ew dixwîne. Dixwîne. Em dixwînin hûn dixwînin ew dixwînin. Azad. Belê. Bi dema bê yanî bi futurê em ê xwendinê çawa bibêjin? Ez ê bixwînim. Ez ê bixwînim. Tu yê bixwînî. Tu ê bixwînî. Az bawer. Bawer. Te hişê min jî Tu bi. ê rakevî. Tu yê rakevî. Hal ne hal e. Tu yê bixwî. Tu yê bimeşî. Ez ê bimeşim. Erê. Ez ê bixwînim. Erê. Tu yê bixwînî. Ew ê bixwîne. Em ê bixwînin. Em ê bixwînin. Em ê bixwînin. Hûn ê bixwînin. Ew ê Ew ê Xelas. Her kes dixwîne. Ew ê mexwînin. Lê gava nivîsandin hebe ji ber ku her kes dikare bixwîne. Ê. Lê her kes nikare binivîsîne. Binivîsîne. Em bi kurmancî dibêjin nivîsîn bi îngilîzî to write yan jî bi fransî écrire. To read. Nivîsîn bi kurmancî em dibêjin ez dinivîsînim. Tu dinivîsînî ew dinivîsîne. Em dinivîsînin hûn dinivîsînin ew dinivîsînin. Erê. Îja heger em bixwazin bi dema bê bibêjin. Em ê bibêjin ez ê binivîsînim. Îja hin kes Ez ê hin kes binivîsînim. nivîsînê wek nivîsandinê jî dinivîsînin. Belê. Em dikarin bibêjin ez dinivîsim an jî ez dinivîsînim. Hinkê Ha. di dema bê de em dikarin bibêjin ez ê binivîsim Ez ê binivîsînim. Binivîsînim. an jî ez ê binivîsînim. Erê. Lê ziman xwe kurt dikin, xwe hêsan dikin, em ê bibêjin ez ê binivîsim. Ez ê binivîsim. Binivîsim. Tu ê binivîsî. Binivîsî. Ew ê binivîse. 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 Em ê binivîsin. Hûn ê binivîsin. Ew ê binivîsin. Binivîsin, binivîsin. Rast e. Ew ê binivîsin. Hûn fam dikin? Belê. Erê. Çi welat Çûyî. Ê. Erê gundê we xweş e em dizanin. Zube, zube dereng Me ketim. fam kir. Saet 8 otobüsa min diçe. Erê erê. Ez ê herim. Baş e. Bêje. Tu zanî tê çi bikî ku tu çûyî gund? Çi bikim? Ha ha. Yek. Yek. Tu yê bi Kurdî baxivî. Her dem Kurdî Yani bi daxifim. Kurdî bi xelkê re bipeyivî. Ez ê Yek. Kurdî baxifim. Tamam. Du. Du. Ha ha. Tê çîrokê Kurdî ji xelkê re bêjî, ji zaroka re. Zaroka re çûrekê Kurdî bêjim. Aha. Ez ê çûrekê Kurdî bêjim zaroka re. Belê. Ê çi bû? Tiştek din? Tê bi Kurdî bixwînî. Ez ê Kurdî bixwînim. Erê. Ez ê Kurdî bixwînim ê. Ha belê. Çar. Bawer efendî. Çar. Erê çar. Hı. Tê bi televizyon, tê lê televizyona Kurdî temaşe bikî. Ez her dem televizyona Kurdî temaşe Her dikim. dem min dît belê belê. He. Tiştek din? Ya pêncem. Pêncem. Tu her roj her roj her roj tê telefona min bikî. Emrê te ser serê min e. Tiştek din? Aa, Ez ê her roj telefonê te bikim. Erê tê her roj telefona min bikî. Çawa be pere tu didî? Îroj em ê lêkerên din jî bibînin. Belê. Bi dema bê yanî bi futurê çawa tên çêkirin. Xwendin, ez dixwînim yanî xwendin bi îngilîzî to read, bi fransî lire. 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 Bi dema nuha xwendin bi kurmancî, bi dema nuha em dibêjin ez dixwînim. Ez dixwînim. Dixwînî, ew dixwîne. Em dixwînin, hûn dixwînin, ew dixwînin. Azad, bi dema bê yanî bi futurê em ê xwendinê çawa bibêjin? Ez ê bixwînim. Ez ê bixwînim. Tu yê bixwînî. Tu yê bixwînî. Ez bawer, bawer. Tu hişê min jî bi. Tu yê rakevî. Tu yê rakevî. Hal ne hal e. Tu yê bixwî. Tu yê bimeşî. Ez ê bimeşim. Erê. Ez ê bixwînim. Erê. Tu yê bixwînî. Ew ê bixwîne. Em ê bixwînin. Em ê bixwînin. Em ê bixwînin. Hûn ê bixwînin. Ew ê Ew ê Her kes dixwîne. Em ê mexwînin. Lê gava nivîsandin hebe ji ber ku her kes dikare bixwîne. Ê. Lê her kes nikare binivîsîne. Binivîsîne. Em bi kurmancî dibêjin nivîsîn, bi îngilîzî to write yan jî bi fransî écrire. To read. Nivîsîn bi kurmancî em dibêjin ez dinivîsînim, tu dinivîsînî, ew dinivîsîne, em dinivîsînin, hûn dinivîsînin, ew dinivîsînin. Erê. Îja heger em bixwazin bi dema bê bibêjin, em ê bibêjin ez ê binivîsînim. Îja hin kes hin kes nivîsînê wek nivîsandinê jî dinivîsînin. Em dikarin bibêjin ez dinivîsim an jî ez dinivîsînim. Hingê di dema bê de em dikarin bibêjin ez ê binivîsim. Ez ê binivîsînim. An jî ez ê binivîsînim. Lê ziman xwe kurt dikin, xwe hêsan dikin, em ê bibêjin ez ê binivîsim. Ez ê binivîsim. Tu ê binivîsî. Binivîsî. Ew ê binivîse. Binivîse. Em ê binivîsin. Hûn ê binivîsin. Ew ê binivîsin. Binivîsin, binivîsin. Rast e. Ew ê binivîsin. Hûn fam dikin? Belê. Dersa Kurdî dizanî? Dersa Kurdî dizanî? Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye.